چاوی شێرەکە ناسکە من دوستێر کەشەوی تو gelek bedewî rindiqa min rûyê wek zêre tu sor gulî wek sêva xelatê dibirîqî peyda te şîrîne lêvên te wekî kevin rojên min bûne salan ji bo te delala min dilê min dinale dermanê min bike naska min keçika min çavên te wekî xezalanin tu bû kaşevî were û çavê min hênik bike çavê min bûne kanî tu were wan zwa bike hêsirê min diherikîne tu were wan paqij bike ez nexerîbim naska min lawikekî gundî me ez evîndarim bawer ke ez ne mirovekî hovim çavê min westiyanê ji dûrbûna te bêhêvî me birînê min gelek kûrin were wan derman bike şevê min bêxewin rojê min bêronî netava dilê min tuyî were û dilê min geş bike porê te re şemîna şevatarî û dirêj bejn û bala te zirave wek dara selûye were û destê xwe bide min em biçin lava gul